Di PKK'da da kadrobûna Özgür Jiyan da. Kadrê PKK û fermandarê HPG Özgür Jiyan da di nehê Xeziranê li herêma Metîna hate get pêşmerge. PKK û HPG hê 24 dermîjmêr derbas nebûy, daxuyaniyek belav kir û têda Özgür Jiyan da wekî kesekî bêqîmet, ketî û bênefs da destnîşan kirin. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin. Dema ku ev şexse di nava refên me dabû, ji ber tawanên derewan sicîla xwe xeletdayînê û bêexlaqiyê hate lêpirsînkirin. Ew ji ber wê yekê hate binçavkirin û di pêvajoya lêpirsinê de reviya. Lêbelê em dibînin ku hemî dezgehên ragihandinê yên PKK Özgür Jiyan da di 28 5 2021 anku beriya çil roja di televizyonên xwe da wekî fermandarê HPG hevpeyvînek bi wî ra dikirin. Özgür Jiyan da ku çil roj berê mêrxas bû 12 salan di nava PKK de mabû, ji nişkê ve wekî xayîn bêexlaq û bêqîmet hat îlan kirin. Me wekî darika mazî beriya ku PKK û HPG wan axaftinên reşkirinê li ser wî bikin, me gotibû ku dê propagandayekê reşkirinê dê di derbarê wî da bêkirin. PKK hew qas derewên mezin kirin ku li wê vîdyoya ji hêla asayişa giştiya Herêma Kurdistanê ve hatî weşandin de saeta destê wî jî kirin amûrek lîstikî. Li ser medyaya civakî saeta wî nîşan kirin. Hate gotin ew ji bo vê saetê xayîn bû. Lêbelê ew saeta li pişta destê wî bû dema ku çapemeniya PKK digot Özgür Jiyan da leheng e. Ew saete markaya Sayko'ya ku bihayê wê $10. Anku Özgür Jiyan da dema ku ji ba PKK qehreman bû, lêgava ku ji nava PKK derket nişkabe bû xayîn. Bi rastî ev ne tenê çalanusa Özgür Jiyan da ye. Qedera endamên PKK di du bijardeyan da tê diyar kirin. An hûnê bibin şehîd, an jî hûnê bibin xayîn. Belê ev e qedera kadroyên PKK ye. Mixabin, ev ji qederek pir xemgîn e. û çi kes nikare vê qederê biguhore. Gelo çima ji sedî not û pêncî kadroyê temenê xwe di bin hece saliyê de tevlî dibin. Piraniya mezina mirovên ku diçin nava PKK da bê hêşmendiya siyasî û îdeolojîk in. Ew ji ber girêdana hestiyarî bi Kurdistanê ve pirsgirêkên jiyanê û zexta dewletê tevlî nava PKK dibin. Ango ew ne ji bo îdeolojiyekê diçin. Ew ji ber Kurdistanê tevlî PKK dibin. Ji ber ku temenê wan biçûkîn û pir sanahî têne rêvebirin û perwerdekirin. PKK ji nerimbûna temenê wan sûdwerdigire û di mejiyê wana de wan fikra ava dike. Yê ku derdikeve xayîn e, em deyndarê şehîdan in. Yê xiyanetê dike mafê jiyanê tune e. Ger em bimirin, em dibin şehîd. Beriya her tiştî piraniya wan zarokin û wisa şexsiyet digirin. Wiha ew zarok wekî mirovên ku bi zemîr, rexneker, şîrovekar naên mezin kirin. Ew wekî ebd, wekî mirîd û bêbas têne fêr kirin. Ew bi rastî wekî robot dibin. Tenê dibin mirovên ku peywira partiyê cîbicî dikin. Ew tiştê me gotî belkî ji wera biyanî tê. Na, çima ji ber ku ev rojhilata navîn e û em li gelek cihan bi wan rêbazan rûbirû dimînin. Li rojhilata navîn sedemê paşverotiyê ev in, awayê mezinkirina mirovan, bi dawîkirana takê kesî, xwefedakirin ji bo rêxistinê, an ku PKK îddia dike ku hemû mirovahiyê azad bike. Lê tiştê dike mirovan dike xulamê partiyê û kesayetiya herî pûç dike. Dibe mirîdê rêxistinê, bêşik û bênîqaş. Daeş jî bi heman rengî insana perwerde dike. Wan jî fedayê hene ku çalakiyê întiharî bike. Ji Daeşê veqetîn sedema kuştina mirova ye. Mînak em dizanin ku li kampa Holê jinên Daeşê kesên ku ji li gorî rêgeza wan tev negerin, yên dixwastin xwed bibin, di kuştin û laşê wan dibeşartin. Wê hîngê em dibînin ku rêbazên karmendên PKK û Daeşê yêkin. PKK wekî versiyona Daeşê ya cep tev digere û kadroyan perwerde dike. Dapoya kadroyan di destê PKK de ye. û ev kadro tenê dema ku bikarin ji bo PKK xizmetê bikin hêjan e. Yên ku nikarîbin xizmetê bikin, wekî barê partiyê tên dîtin. Ciwanên fizîkî baş yên pirsan nekin, tiştê tên gotin, bêsualkirin û zû pêkbîne û guh bide fermanan, wê demê ew kes bînahiya çavê PKK ye. Kesê ku pirsê ji PKK dike, rexne dike û nîqaş dike, PKK wan kesa wekî pirsgirêk dibîne. Bi taybet jî ji bo PKK kesê nikarîbe xwe bi fizîkî biguncîne, ew kesê ku divê yan zû bimire, an jî bireve. Yên ku bi hezaran carî ji PKK re xizmet kirî, canê xwe fîda kirî,
çalakiyên pir serkeftî pêk anîn û canê mirovan xelas kirî jî piştî ku ji pekekê veqete êdî ew xayîn tê demvekirin. Hinek birîndarên bêling û çav li Ewropa hene. Pekekê piştî demekê wana wekî xayîn bi nav dike û serda diçe. Kesekî ku her du çavên xwe wenda kiriye, pêşniyar dike ku tevlî jiyana civakî bibe, lê ew wekî xayîn tê îlankirin û bêwijdaniya pekekê di vê aslê da ye. Li gorî ehlaqiya pekekê kî pir zêde di nava pekekê de mabe û xizmet kiribe, dema ku ew veqetî ew ji hemûyan xayîntir û dijmintir nêzîbûn lê tê kirin. Çi qaskevin bî, hew qasxayînekî mezinî. Yani pir normal ku pekekê özgür jiyan da xayîn îlan bike û wî bê ehlaq bi nav bike. Ma pekekê kîjan veqetiyan xayîn îlan nake. Gava kesekî nava pekekê da derdikeve, pekekê yekêm behsa kesayetiya wî mirovî dike û wî nava malbata wî û civaka wî da bêqedir dike. Dûvra agadariyê belav dike û dibêje ew kes teslîmî Tirkan bû. Sîxurê Tirka ye, agadariyê dide Tirkan. Ew bû sedema şehadeta hevalên me û herwiha. Ger wî 40 salan jî pekekê ra xizmet kiribe jî ew xayînê herî xeter tê demvekirin. Ji ber ku heke ew mirovan îqna neke, yê ku çoyî xayîn e, ew nikare yên mayî jî ji qutbûnê biparêze. Heke bikare dikuje, ji bo yên mayîn tirsê çêdike. Berdewam pekekê hewl dide ku yên mayî motîve bike û bibêje jinên jî pekekê derdikevin li Başûrê Kurdistanê ji hêla hêzên asayişa giştî ve têne tecavüzkirin û dikevin rêkên xirab. An ku her kesekî ku ji nava pekekê derdikeve, pekekê hinekî dî kemberê tengtir dike. Ger kesê ku ji pekekê veqete hinekê were naskirin û kesayetiyek siyasî be, dê pekekê hêj zêtirtir direva li ser wî bike. Destpêk gefên mirinê jê re têne şandin. Tê gotin ku heke hûn devê xwe vekin, hûnê bimirin. Kanî Yilmaz, Sîpan Roşilat û gelek kesên dîn ji ber ku dixwastin tê keve nav siyaseta kurdayetî hatin kuştin. Mirovên ku hin xwedan postekî siyasî û hinekê dikevin qada siyasetê bi berdewamî bi kuştinê geflê tê xwarin. Ji bo pekekê li heng tenê ewin yên mirî. Heya ku pekekê dijî ew her dema kadroyên xwe wekî gumanbar dibîne û bi şik nêzîkî wan dibe û wan di bin cavderiyê da digire. Di sîstema PKK da Abdullah Öcalan xwedê ew naê nîqaşkirin. Kesên wekî damezrênerên PKK Cemîl Bayok û Mustafa Qaras û pêxemberin û bi wan ra nîqaş tune, yên mayî tenê dikarin ji wan ra îbadet û biayet bikin. Yani pergala PKK li ser bingeha edebiyata mirovan ava bûye. Yê ku vê xulametiye rexne dikin, azad difikirin ew münafıqin. Bi kurtasî PKK tarîqatekî bê xudayê semawî ye. PKK di vê çarçovê da özgür jiyan da xayîn îlan kir. Ger özgür jiyan da qet behsa şehadeta 5 pêşmerge û kuştina Xazî Salih Elî Xan nekiriba jî ew wê dîsa xayîn bihata îlan kirin. Niha ew tenê bûye xayînekî hêj mezintir. Lêbelê xayînê herî mezin ewin, yên ku evîna zarokên Kurda ji bo berjewendiyê partiya xwe îstismar dikin. Xayîn ewin yên ku bi komplo û derewan zarokên Kurdan bera hevdû didin. Xayîn ewin yên ciwanên bi eşqa Kurdistanê tevlî PKK bûyî û PKK wan ji bo Komara Demokratîk a Tirkiyeyê de kuştin. Gelek miriyên Kurdan hene. Êdî pêwîstiya me bi lehengiyên zîndî heye. Kurdan hewceyî bi ciwanên ku dikarin bijîn û nemirin heye. PKK berîva jî vê rastiyê. Mirinê pîroz dike, jiyanê wekî xayîn bi nav dike û mirin çî bi Kurdan naede qezenç kirin. Ger tenê bi mirinê azadî bihata, niha qebristanên me ji bajarên me mezintir nedibûn. Kesayeta özgür jiyan da ji bo Kurdan di xalekê krîtîk de derkete pêş û ji bo wê demê helwestekê welatparêzî nîşan da.